11 avdara da 1400 de dema ku matcheke futbolê di navbera tîma Cîhad û ya Futûyê de li yarîgeha Qamişloyê hebû, cemawerên Futûyê yên ku ji dêra zorê hatibûn bi sloganên nijadperest li dijî Kurdan bang kirin û Kurdan bersiva wan dan û di cih de polîs û hêzên ewlekarî yên rejîmê êrişî Kurdan kirin û ew gule barandin û sê zarok ciwan şehîd ketin. Ciwanên Kurd bi xwîneke germ daketine kolanan û banga dijî vê komkijiyê kirin. Û di roja 12 avdarê de hejmareke mezin ji miletê Qamişloyê li pêşiya mizgefta Qasimo civiyan û dest bi xwepêşandaneke mezin kirin û dengê wan bi banga azadiyê li kolanên bajêr bilind bûn û ev serhildan ji Qamişloyê belav bû ta gihişte hemû bajarên Kurdî li seranserî Rojavayê Kurdistanê. Lê rejîma nijadperest bi tundî bersiva xwepêşandanê da û leşgerên xwe daxiste kolanan û êrişî sivîlan kirin ên ku bi singên rûd guleyên nijadperestiyê pêşwaz kirin û hejmarek ciwan şehîd bûn. Diyar bû ku rejîm wê demê dixwaste ku gelaciyekê di navbera Kurd û Ereban de çê bike û gelek ji nijadperestên Ereban bo pêk anîna vê gelaciyê bi kar anî. Ji ber ku ji ber cewendiyên wê ye ku nakokî di navbera hemû pêkhateyên herêmê de hebin, darewşê keysbaz bike û planên xwe bi cih bîne. Ji ber ku mêjiyê rejîma Baes tu netewan ji bilî Ereban nepejirîne. Wisa Kurdan ji 12 adarê û şûm ve êdî daketine kolanan û doza mafên xwe kirin û di wê rojê de dîwarên tirsê şikandin û zincîrên koletiyê qetandin. 12 avdarê bû çirûska şoreşa azadiyê û ev şoreş dê berdewam be ta hemû rejîmên ku hebûna Kurdan napejirînin bêtin rûxandin. Îmad Kurdo, Orient News.